Xamineyî rezîl bûye. Bêhîş û xorîfî rojek piştî roniştîna bi Amerîkayê re got. Dijmin ji pêşketinên Komara Îslamî, bêhêvî û hêrs bûye. Lê pir seviye gelo. Kîjan pêşveçûn, sed li ser di enflasyon, sifreya xelkê valaye? Kîjan pêşveçûn, sed li ser di enflasyon, sifreya xelkê valaye? Rakirîna revîna mêjiyam? Ne av ne ceyran, ne kar. Geş derşad û gulebarana mirovan di çavande? Yam pêşketin di kaçakçıya çek û mûşekhan de ji bo kîregirtiyên herêmê. Na dijminê derve neşeme. Ev gele Iraneyê vestayî û bi hersin. Dijminê esil ew miroven ku tiştekî vîndakirine nemaye û her roj şiyartir dîbin. Komara Îslamî ne pêşketî ye û ne jî domdar e. Belê piç bi bîsk dihele. Hûn nikarin bi sloganan dorişman helveşînê bidin sekinandin.